Cihê ku ez ê biçimê mirov di nava Erxanî de dikare biçe, yanî mirov di nava Erxanî de diçe, rê di wir de diçe lê min dil heye ez di vir de di van riyê gunda de biçim. Yanî berê ez li gundê Ehmedlî bi pisqilêt min xwestibû di riyeke kin de derbasî Hîlarê bibim. Di herî teqanê de mabû. Yanî rê kin bû lê li min 5 saet zêde kir. Ya rê ber vê riyê de jê biçim ev riyeke din e. Di nava çend gundan re derbas dibe. Ez ê li nêzî Hîlarê Şikeftên Hîlarê bi milê çepê ve biçim. Nizam ev rê bû yan ev rê bû. Bes. Keko, riya Hîlarê di vir de meriv diçe. Di vir re. Tamam, sax bî. Maşallah. Werin werin. Têne min a. Berê dema bi pisqilêt di vê riyê de hatibûm car din kûçika êrîşî min kiribû û bi pisqilêt mirov nikare bireve jî. Lê ez sekinî bûm. Min ware xeber dabû me li hev kiribû. Di gelek gundan re derbas bûm û dawiya dawiyê va ez gihame Çermûgê, navçeyeke piçûk û şêrîn. Li vir ez ê bi milê çepê ve biçim, yanî têkevime riya Çûngişê. Lê ji Çermûgê jî derketim, êdî nêzî cihê ku ez ê biçimê me, yanî nêzî çemê Sînaqê me. Hinek dibêjin çemê Sîneq, hinek dibêjin çemê Sînagê. Yanî min hinek lêkolîn kir lê navê xwe tam ji kur girtiye ez nizanim. Lê nêzî vî çemî gundê gundê Sînagê heye. Lê nêz dibim li milê çepê dizîvirim û dikevime vê riyê. Ev rê nû asfalt kirine ji xwe li nava bajêr ji min re gotibûn yeka asfaltî nû heye tê di wê riyê de bi milê çepê ve biçî. Ez niha êdî ber bi çem ve xwe berdidim. Hem li rastê hem li çepê dar hene. Dar nû delal xuya dikin her çiqas rût û tazî bin jî. Belê nêz bû êdî çem xuya kir, ava çem xuya kir. Ser pirê re derbas dibim û ser milê rastê dizêvirim. Dema ji Amedê derketim dinya xweş xuya dikir û hê jî xweş e, hê jî tav heye, ewr hene. Çend cara peşkê baranê avêtin lê wisa diyar e ku wê berêvarkî baran bibare çimkî min rewşa hewayê nêrt baran xuya dike. Dengê avê tê dengê xumexuma avê û rêka xweş li dora min tev tehtin û aveke zelal xuya dike. Belê ez hatim êdî niha ji vir de dikevim ez ê li vê avê binêrim destê xwe têxime vê avê û mistek av vexwim bê tama wê çawa ye. Ox çi aveke xweş. Xurmînî diherike. Ser rûyê avê sax xweş xuya dike. Îca ka ez kamerayê têxme nava avê bê binê avê çawa xuya dike. Mahsî di avê de hene. We dîtin binê avê jî pir xweş xuya dike. Heqeten û bîna meriv derdikeve. Ew çem tev ji vê boriyê, ava wê ji vê boriyê derdikeve. Îca ji kurê tê vê boriyê. Gaveke din ez ê wê jî nîşanî we bidim. Yanî ez ê piçekî derkevime jor û ji jor nîşanî we bidim. Hildikişim bi jor ve û ev der kevirê wê jî sax xweş in. Ji jor ve ez ê li vî çemî binêrim. Belê xurmîniya avê, dengê avê heya vir tê. Ev ava Sînaqê ji binê vê tehtê derdikeve. Yanî berê diyar bû lê piştre bi vî awayî serê girtine, derdora wê girtine. Gava din hin mirovan digot em mehsiya digirin di vê avê de. Lê min jî pirsî min got ev mehsî ji kur tên? Got ev av îhtimaleke mezin ji alê Elezîzê yanî Xarpêtê ve tê di binê vî tehtî de derdikeve. Aveke germ bû yanî min gava din destê xwe xistê aveke germ e. Ez ê hin hejik bidime hevê û wan hejikan piştre bişewitînim û xwe li ber germ bikim. Lewre dilê min heye ku ez têkevime vê avê. Belê ser avê girtine ev av ji binê vî zinarî derdikeve û tê Ser beton kirine û nizanim çima beton kirine û bi vî awayî li vir re derbas dibe. Ev bi vî awayî diherike û diçe. Kes tune ye lê havîna ev der ji mirovan xalî nabin. Çiyê ku însan lê rûnê dibêjin tunin. Ew qas mirov tên. Heya vir hatim êdî divê ez çayekê vexwim li ber kêleka vê avê. Û bira ew av li wir bikele ez jî hinek kezê têkevime. Ê ava paqij û zelal. Destpêka meha çilê ye. Lê aveke xweş, germ. Erê dibêjim germ lê ne wisa germeke ku mirov eciz bike ha yanî tîngerm ye. Yanî hin ji we re nebin nêne vir nebêjin ka me têkevin avê yanî ne av germ e jî. Ji xwe me pirsî dibêjin havînan ji serma kes newêre têkeve vê avê û di vê mehê de jî Di mehê çile de wisa tîngerm ye. Nizanim çima. Ez têr nebûm, ez ê têkevime vî ciyê wekî golê jî. Û ez ê binê avê jî nîşanî we bidim niha. Her tiştê binê avê mirov dikare bibîne. Avê rengek binê avê rengekî din pir xweş. Hûn jî fersendê bibînin riya xwe bi Çermûgê bixin. Cihekî xweş e. Mesiya re sababerî kir. Gelek mesî hene, hin ji wan mezin in, hin piçûk in û peqîkê navê heqeten saf xweş xuya dikin. Meriv serbest dibe. Ava min dikele ez ê niha çayekê dem bikim û çaya xwe vexwim. Baranê jî dest pê kir. Nêvê tehtê av derdikeve. Ji nêvan tehtê de jî derdikeve lê ji ber ser beton kirine û tenê bi boriyekê rê jê re vekirine me nedît. Lê niha li vir Çaya min hat dema xwe girtiye. Ez ê çayekê vexwim û bira nava min nava dilê min germ bibe. Çaya min jî qaçax e. Dema ji hatim ji Çermûgê min ev helîl standibû, helîla Çermûgê ye. Ez ê bi çay re bixwim. Di bin baranê de, di nava vê avê de, li ser vî kevirî çay û helîlê dixwim û vedixwim. Û piştre ez ê bi hêdî hêdî amadekariyê vegerî bikim. Berêvarkiyê êdî baranê şida xwe zêde kir û ez ê vegerim Amedê. Ev car ez ê di Erganê re biçim. Ez nikarim têkevime riyê gunda. Rojeke xweş bû û ger li xweşiya we jî çûbe bibin aboneyê qenalê û zengilê hişyariyê vekin, zîla hişyariyê vekin ji bo neguhaya we ji vîdeoyê dijî hebe. Heya vîdeoyeke din li xwe miqate bin.